Heyama çend rojana welatê Tirkiye dest bi operasyonekê kiriye ji bo navbirina baregayên Parta Kirêkarên Kurdistanê li nav axa Herêma Kurdistanê. Ev operasyona li devera Amêdiyê vegirtiye taybet li herdu nahiyên Şêladizê û Dêrelûkê û gundê Dendûrên Amêdiyê. Ev operasyona supayê Tirkiye kartîkirineka herî mezin li kertê geşt û guzara deverê kiriye bûye eger ku îsal cêwaztir ji salên borî cihên geştyarî taybet li şevan jî bihêne dayêxistin ji tirsa bordûmankirina balafirên Tirkiya nêzîk cihên geşt û guzarî lewra xelk seredana cihên geşt û guzarî nakin û li dîv gotina beşeka xwedankarên cihên geşt û guzarî de ne diyarkirin eger rewş her bi vî şeyê bimînît renge geştyarên biyanî jî qesta vê deverê nekin. Ev cêşê Tirkî bêt û bêt mendeqeyê Kurdistan biket û ewê dijî her şerî gel bikin, bawer ke dê gelek tesîrê dike. Çunku alemekê tê de lewma tê de siyahê da ya aram bît. Heke her hat min gel şerî bît û ana vê gavê nizam dê tayara li kîrê det an dê qesf kîrê ket. Ekîd ekîd yanî dê zarareka kulî li mendeqê xirê ket. Qeza Omîdiyê qeza ku gelek ku mezin e. Dîsan em berê xwe dideyne her rojane yê li hemî kanalan tête xwarê ku ev bordûmana Tirkî li ser vê qezayê û dewrûberê wê ya berdewam e. Renga evê kodonê heke em berê xwe bideynê rêka geşt û guzarê heke em berê xwe bideynê geşt û guzar dê wisa bi vî rengî ew xelkê têt seredana vê qezayê dike dê dê bînîtin. Tiştekê wekî metirsîdar bûyî xelkî evê têt seredonê diket. Renge bûyî bîte cihekê yanî neyê mirtah bît. Belê wela tiştekî tekîd e bêşik e yanî ev bordûman û ev ev navbeyna pkk û Tirkî de rastî tesîreke mezin li deverê dike deverê bi şikil am yanî devera Amêdî. Rêveberê Nivîsîngeha Geştûguzara Sîlavê dibêjît, Hemî amadekarî hatî nekirin bo pêşwazîkirina geştyaran û ev şerî kartîkirina zor li ketê geştûguzarî nekiriye bi tenê ragihandinê ev şere mezin kiriye. Bêguman her karekê leşkerî bîtin yan yê siyasî bîtin tesîr hête kirin ser kertê geştûguzarî. Belê wekî ev tiştê hête gotin, ev wekî dibêjin rîklam an wekî dibêjin ev xeberê têne berbelavkirin wî şêweyî nîne wekî dibêjin hête gotin. Li dîv gotina hewlatiyan hemî sekterên jiyanê ji egerê evî şerî tûşî zerarê bûyne êk ji wan kertan kertê geşt û guzarê ye. Îsam Abdurehman, Badînan, devera Amêdiyê.